Partiya Karkerên Kurdistanê PKK plançoya şerê xwe bi Tirkiyê re li herêmên Bakurê Kurdistanê di heyama Salaburî de eşkere kir. Navenda ragihandinê ya hêzên parastina gel HPG ku ew jî baskeke leşkeriye bi ser PKK ve didaxuyaniyekê de ragihand. Ku di sala 2016 de 3404 polîs û leşkerên Tirk di nav wan de 38 efser de encama şer de li Bakurê Kurdistanê hatin kuştin. Her wiha firokeyeke F-16 sê helîkopter hatin rûxandin. Û 8 tank û 166 panzer û amûrên veguhestina leşkeran jî di encama operasyonên gerîla de hatin hilweşandin. Ji aliyekî din ve HPG daxuyaniya xwe de diyar kir ku 585 gerîlayên wê jî di şerê sala 2016 bi artêşa Tirkiyê re jiyana xwe ji dest dan. Bi taybetî li herêmên Amed, Botan, Dêrsim, Serhed û Omanos û li gorî ragihandina HPG ji destpêka operasyonên leşkerî ve li dijî hikûmetê di sala 2016 de ziyanên mezin gihane hêzên Tirkiyê di heyama kampaniyên leşkerî de. Lê tevî van operasyonan li dijî Tirkiyê, taniha PKK gavek bo çareserkirina mijara kurdî li Bakurê Kurdistanê bi pêş ve nexistiye. Û li gorî nêrîna hinçavdêran, şerê PKK bi vî awayî li dijî Tirkiyê, tipêşketinan bo pêkanîna mafê kurdan û çareseriya doza kurdî li Bakur çê nakin.